Tu nizanî birînan birîna bêxafî nîdiyê ye. Germa hey derbegê aşê keçî kevrê dinya mala bêfayde kir. Min dî dewrêşan di nava çarşiya Erdîşê diçû meş meş dikir li ber qişne. Pîrka min behs kir got em sala 1930 de got em li vira zozana bûn. Bejê bala Keremê Elî bavê Fahîmê kekê Sulhê heya hîna min zanibû çiqa hemoya geliyê zîlay sal pê ra xwe ra. Divê savarê teze çêkirî yê ku nebûyî. Danîn kelek hel didane me, em jî zehf birçî dibûn, me mecbûr dixwar. Mîda me da diteqiya, em bi wî însanê me bi wî de hatine kuştin. Heyla carê. Bavê xasiya min wî çaxî milîs bûye. Eskerî dikeve gelî zîlan. Eskerî dikeve gelî xasiya min got me em rabûn me malê xwe hiştin em birevin. Got em çûne van gomana. Got me malê xwe top kir golek dera hene got me firaqê xwe amanê xwe hemû bin avêtine wê golê. Niha jê re dibin gola firaqa. Me dî bigere xwedî nabû xiyal sedwarê piya got xangê xwe berda hewsa cevir vekengî nava qandarê girtiya minê xwe berda û nava hewsa li qandarê girtiya minê destê birîndarê mala bavê xwe girtibû ji kêfa dilê razî ra li bejna zirav rast kire sedwarê piya minê bala Bavê min divê sax e guneyê dikeve spî me ez bixwînim dewrê xilas dikim ez ê jê werim. Birîndarê birîndarê nava ciya. Wextê bavê min ku li ser disekine dewrayê dixwîne gule li bavê min jî dikeve. Jê va bime sedemê van birînan. Heçî kesê navê dînî manê bonê hebe bîr nake hesreka geliyê zîla zaran zêcê serê wan sîdiya. Ê birîndaro ilo weyla birîn kûr û xayîn biremem be hey wax li min.